Li Rojavayê Kurdistanê gelek hêzên eskerî yên cuda hukm dikin. Lê hêzên sereke yên PYD û hikûmeta Sûriyê ne. Li hinek cihan ji hev cuda, li hinek cihan jî weke herêma Cezîrê hêzên PYD û hikûmeta Sûriyê bi awayekî hevbeş herêmê kontrol dikin. Di vê înfografîkê de em ê bibînin li herêma Cezîrê çend hêz hene. Hêza sereke Yekîneyên Parastina Gel YPG ev hêza sereke ye li Rojavayê Kurdistanê. Şerekî giran li dijî DAIŞ'ê birêve dibe. Hêzeke ser bi PYD'ê ve ye. Tê gotin ku ev hêz di sala 2004an de hatibû damezrandin lê di tîrmeha 2012 de hate ragihandin. Hejmarek ji şervanên YPG'ê ne xelkên Rojavayê Kurdistanê ne. Ji derve hatine tevlî rêzên YPG'ê bûne. Fermandarên YPG'ê yên bilind jî ji Bakurê Kurdistanê ne û berê di nava gerîlayên PKK'ê de fermandar bûn. Şervanên YPG'ê sê mehan têne tedrîbkirin. Li gora texmînan neh akademiyeyên leşkerî yên YPG'ê hene. YPG mezintirîn hêza eskerî ye li Rojavayê Kurdistanê. Hêza duyem Yekîneyên Parastina Jinê YPG hêzeke taybet ya jinan e. Ew jî li gel YPG'ê şerê DAIŞ'ê û hêzên din dike û bi erkê parastina herêmên Rojavayê Kurdistanê radibe. Di nava YPG'ê de gelek fermandarên Bakurê Kurdistanê jî hene weke YPG ku berê ew jî gerîlayên PKK'ê bûn û gelek ji wan li Qendîlê hatibûne perwerdekirin. Hêza din ew jî yek ji hêzên mezin e, hêza asayîşê, hêzeke parastina asayîşa navxweyî ye, hundir diparêze. Ev hêz ji bo parastina mal û warên welatiyên Rojavayê Kurdistanê hatiye damezrandin. Her wiha dezgehên sivîl jî diparêze. Akademiyên rahênana asayîşê jî li Rojavayê Kurdistanê hene. Rahênana li wê li rahênana endamên asayîşê sê mehan derêj dike. Hêza din hêzên xweparastinê nav lê dikin HXP. Ev hêza berevaniyê di ber bajar û gundên ser bi rêveberiya xweser de dike. Ew jî li kêleka Yekîneyên Parastina Gelî YPG û YPJ li dijî DAIŞ'ê şer dike. Kesên ku di nava vê hêzê de cih digirin, kesên ku bi zorê ji bo eskeriya bi zorê hatine birin. Fermandariya Giştî ya YPG'ê serpereştiya Hêzên xweparastinê dike. Dema leşkeriya kesên di nava wê hêzê de cih digirin şeş meh in. Belê hêza din HPC yanî hêzên cewherî nav lê tê kirin hêzên cewherî ev jî ji xelkê sivîl ên nêzikî PYD'ê tê amadekirin û vê dawiyê ev hêz hatiye avakirin, hêza cewherî jê re dibêjin, hêzeke ser bi PYD'ê ve ye. Hêza din hêza MLKP ev jî partiyeke qedexekirî ye li Tirkiyê. Sala 1972 hatiye damezrandin. Ji çepên Tirk û hinek Kurdan pêk tê partiya Marksîst Lenînîst ya Tirkiye ew jî hêzeke radîkal e, hêzeke eskerî ye li Tirkiye qedexe kiriye. Hêza din hêza Encûmena Leşkerî ya Suryanî ye. Di sala 2013 de hatiye damezrandin, armanca vê hêzê jî parastina Xiristiyanan e, li gel YPG'ê şer dike, bi erkê parastina navçeyên li Hesekê radibe, li cihên din tune ne weke Efrîn û Kobanê. Vê encûmenê ragihand ku herêma Xabûr li kantona Cezîrê ketiye ber gef û tehdîdên êrişên DAIŞ'ê, lewma jî ew bi erkê parastin û berevaniya wê herêmê radibe. Hêza din hêza Sotoro ye, yek ji hêzên Xiristiyanan yê nav bi nav bi nav û deng e. Sotoro bi zimanê Suryanî tê maneya parastin. Sotoro weke yekîneya polîsên Suryanî tê naskirin. Ew jî li kêleka Encûmena Leşkerî ya Suryanî pêk tê. Navçeyên Xiristiyanî Xiristiyanan li parêzgeha Hesekê diparêze. Nêzîkî hezar şervanên Xiristiyanî tê de cih digirin. Bi PYD'ê re rêveberiya di nava rêveberiya xweser de cih digire. Hêza din hêza zêrevanên Xabûr e. Ev hêz jî hêzeke çekdar e. Bi erkê parastina navçeya Xabûr radibe. Dikeve parêzgeha Hesekê ew jî bi taybetî li derdora Til Temrê. Hêza Es-Sanadîd ev jî hêzeke ser bi eşîreta Şemer ve ye ku mezinê wê hevserokê Kantona Cezîrê Hemêdî Deham e. Di destpêkê de navê wê hêzê hêza Artêşa El Keramê bû. Ev hêz yekem car, yekemîn car di sala 2013 de hate eşkerekirin. Damezrênerê wê hêzê jî Hemîdî Dehame weke ku min got ragihand ku 3000 şervanên şervan di nava rêzên wê hêzê de hene. El Senadîd bi erkê parastina sînorên di navbera Iraq û Sûriyê de radibe. 3000 çekdarên wê hene. Artêşa Sûriyê jî heye li Qamişlo li Hesekê ev artêş cî digire navê wê jî Lîwa Mihemed Xedûr e. Lîwa Mihemed Xedûr serpereştiya vê hêzê dike hêzeke hikûmeta Sûriyê li Qamişlo li Hesekê ev hêz heye. Hêza din hêzên bergiriya niştimanî yan jî Eddîfa El Wetenî jê re dibêjin Mihemed El Faris serpereştiya wê hêzê dike li taxa Tey ya Ereban li Qamişlo ev hêz bi cî digire her wiha ev hêz li Hesekê jî heye. Hêza din jî hêzên Mexawîr û ketîbeyên Partiya El Be's, Mexawîr û ketîbeyên Partiya El Be's, Partiya El Be's ev hêz ava kiriye. Di nava bajarê Hesekê û Qamişlo de ev hêz bi ferehî cih digirin. Karê vê hêzê jî komkirina eskerî û îstîxbaratên û eskerî. Ev qas hêzên hêzên ku li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li li herêma Cizîrê hene ev hêzên nêzîkî hikûmeta Sûriyê nêzîkî eşîretên Ereb weke Şemmer û hêzên ser bi PYD ve hene. Lê hêzên din jî hene ku heta niha PYD, YPG û TEVDEM nahêlin ew derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Ew jî pêşmergeyên Rojava ne. Li gora hinek jêderan bêhtirî 7000 pêşmergeyên Rojava bi awayekî profesyonel li Başûrê Kurdistanê hatine perwerdekirin. Ew hêz jî ser bi ENKSê ve ne. Encûmena Niştimanî ya Kurd Ev hêz dibêjin em amade ne biçin Rojavayê Kurdistanê bergiriyê li xelkê xwe bikin li Rojava lê heta niha PYD rê nedaye herwiha YPG jî qebûl nake bi ti awahî ev hêz derbasî Rojavayê Kurdistanê.